Ev bûye 17 roj li ser hin taxên bajarên Hesekê av hatiye birîn û bi giştî xelkên bajarê Hesekê ava xwe ji bîrên taxa misoger dikin û bi rastî ava van bîra nayê vexwarin, tenê dibe ku cil û bergê xwe bişon yan alavên malê xwe bişon yan kondîşênê xwe li ser vêxin. Her wiha xwediyê sarincan ava xwe dikişînin ji gundewarê bajarê Hesekê û bi rastî bi zehmetî xwediyê sarincê avê misoger dike ji bîran. Ji ber ezmak heye li ser bîran. Yanî jê tê xwestin ku 4 demjimêra 4 demjimêra bê rawestandin heta ku dor bigihê wî ji ber nêzî 50 sarincî hene li ser dorê her yek bendî dora xwe yê ku av bigihê. Lewra yanî av bi rengekî buha tê firotin ji bo welatiyan, yanî 5 bermîl av bi nirxê 7000 lêreyên Sûrî tê firotin. Û dikarim bêjim bêhtirîn mal nikarin avê bikirin, lewra neçarin ava bîrên taxa vexwin yan bi satila avê bikişînin ji sarincên ku li ber camiya hatine danîn ji hêla heyva sor. Yanî bi giştî taybetmendiya ava bajarê Hesekê ew e nayê vexwarin.